Ji bernameya Şan û Zan ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV em bi xelekeke nû ji bernameya Şan û Zan li pêşberî we ne. Bînerên bernameya Şan û Zan ji xwe bernameyê Şan û Zan bernameyekî pêşbaziyê ye. Bi sê pêşbazên nû bi pirsin nû careke din em li pêşberî we ne bînerên me. Ji xwe bernameya Şan û Zan bi sponseriya Kompanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketinên herêmî ev bername tê amadekirin. Navbereke biçûk û mê pêşwaziyê li pêşbazên xwe bikin. Bernameya Şanûzan bi sponseriya Kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Careke din em bi xêrhatina we dikin bînerên bernameya Şanûzan. Ger hûn amade bin, pêşbazên me jî amade ne. Em wan nas bikin ka gelo moralên wan çawa ne, çi agahî kom kirine da ku bersiva pirsê me bidin. Hûn bi xêr hatin bernameya Şan û Zan. Gelek spas. Em wan nas bikin. Ji min dest pê bikin. Em ji te dest pê bikin. Belê. Jîn Şêxmûs ji bajarê Qamişlo me. Ji xwest xebatkara Ronahî TV me. Di nav Ronahî TV de ez du bernama çêdikim. Yek jê çand û hunerî, jîn û çand. Wekî din jî ez bernameyê Sibaha Ronahî ve mijûl dibim. Yanî hem ez Beşê amade dikim him jî ez pêşkêş dikim. Di nav Sibaha Ronahî de ji xwe gelek beşên cûr be cûr hene. Em bêjin ji nûça bigire, ji rojnama bigire, ji agahiyên rojê bigire û gelek beşên ku di nava civakê de ne yanî em digirin dest. Bi vî awayî bernameyê Sibaha Ronahî her roj heye. Ji xwe yê çand û huner jî em bêjin jîn û çand hefteyê rojeke ser ekranê Ronahî TV derdikeve. Belê. Di nav bernama Jîn û Çand de jî çi bûyer û geşedanên ku girêdayî çand û hunerê bin li ser asta her çar parça û carê em cîhanî jî digirin dest di nav bernameya Jîn û Tu bi Çand de. xêr hatî bernameya Şanûzan. Te xwe baş amade kiriye, moralê te çawa ne? Moralê me baş yanî em binerin li gor agahiyê me yên tişta ji destê me derkeve û agahiyê çil cem me hev jî helbet em ê pêşkêş bikin. Ser çava jîn. Em te nas bikin? Parêzer Ehmed Mistefa Ebdurehîm ji gundê Hîmo me. Û ez mislê ez û mislê Munezama IH International Emergency Help li bakur rojhilatê Sûriyê û rastî em kê pir kêfxweş in em hatin vir me dixwest em beşdarî vir bibin ji ber tercîrba yekemîn di Rojava de ev bernamej li vir e û zaten Gelek spas bo te xêr hatina pêşkîn. Em te jî nas bikin. Ez Rojda Yasîn Husên ji bajarê Qamişlo me. Ez derçûya zima Enstîtûtiya Wergerê ya Zimanê Îngilîzî Zanîngeha Rojava. Ez gelekî kêfxweş im ku ez îro bûme mêvana vê bernameyê. Ser çawa. Te çawa yî amadekirina te çawa yî? Wala baş e. Te hinekî heyecan e? Heyecan heye. Baş e. Be em ê binarin ka em ê çawa yê derbas bibî. Bînerên bernameya Şanozan îro mêvanê me têr û tije ne. Gelo wê xelekeke çawa derbas be, pêşbaziyeke çawa birêve biçe bînerên bernameya Şanozan? Ger Ku hûn amade bin, em ê jî forma bernameyê hinkî bi we bidin naskirin. Ji xwe forma bernameyê ji sê beşan pêk tê, her beşek ji heft pirsan pêk tê. Ger pêşbazî xurt be yan jî wekhev be hejmarên we, ponên we, wê pirsên me zêde bibin. Wê destê we bi vî rengî li ser masê be. Dema ku min pirs xwend, çar vebijêrk jî hene. Hûn ecele nekin. Kengî min vebijêrk xwendin, hûn dikarin masê heciz bikin. Hûn bende nemînin ka hûn pirsê zanin bersivayê ya na. Ya girîng ku hûn masê heciz bikin. Ti pirsên we hene? Baş e. Em dest bi pêşbaziya xwe bikin. Belê. Bînerên me, pêşbazên me jî amade ne. Ger ku hûn amade bin em ê dest bi programê xwe bikin. Baş e. Bînerên me, pêşbazên me amade ne. Bera pirsa me ya yekemîn bê. Pirsa me ya yekemîn dibêje Goristana Şehîd Îsmaîl li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Vebjêrka A Amûdê, B Tirpêspiyê, C Dêrik, D Dirbêsiyê. Ahmed ji we herduan bileztir bû. Pirs ji te re ye niha 30 sanî bi te re ye Ahmed ku tu bersiva rast ya pirsê bide. Goristana şehîdan ya Şehîd Îsmaîl li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Çünke Naşîd Xebatê Qamişlo derî Saroxan e. Ahmed Amudê. Amudê. Ahmed dibêje bersiva rast li Amudê ye gelo bersiv rast e yan şaş e? Rast Ahmed. Tu li çi ma heyirî mabû Ahmed ku tu. Dizane teyîd şehîdê me şehîd namirin destpêkê. Belê. Kurdistanê me rastî pir in jî. Yanî pejna xwe ber şehîdê xwe tewînin. Lê me rod hejmêr yanî goristana Derî Saroxan li Qamişloyê ya Berkevbirê a Rustem Cûdiyê Şehîd Xebat Dêrikê ê çê kir a Amûdê. Amûdê. Baş e. Bersiva te rast bû Ehmed. Baş e. Em ê bernameyê xwe bi pirsa diduwan berdewam bikin. Pirsa me diduwa bera bê. Pirsa me dibêje di kîjan salê de Komara Kurd li Mihabatê hate ragihandin? A 1958 B 1920 C 1965 D 1946 Ehmed ji we her dua bileztir e ji jîn û rojda. Hûn jî hinekî leza xwe bikin da ku hûn karibin pirsê heciz bikin berî ku hûn bersiv bidin. Ehmed 30 sanî bi te re ye. Taban Komara Mihabat qiyada Qadîf Hemed bû. Belê. Tamam. Ewel Cumhuriya Kurdî bû kan bêjin. Piştê Kurdistana Sor jî heye. Sala 1946 de bû. 1946 Vebjêrka de 1946 Tiş piştrast ji bersiva xwe Ehmed ya na? Niha dibêjim 46 ber 58 na 20 jî wî çaxê îtîfaqiya Sîver bû. Ne te dewletê Kurdî ava nebûyî. Bersiva dawî? Ji dawî. Gelo rast e yan şaş e? Her bijî Ehmed. Bersiva te rast bû, baş agahiyê de jî li ser hebû. Baş e. Jîn û roj da wî jî baş leza xwe bikin da ku hûn maseyê heciz bikin. Ehmed divê dest te jî bi vî rengî li ser masê be. Tu mafê hevalê xwe nexwe. Tamam. Baş e. Ehmed bersiva wî rast bû. Ti pirsê we hebin derbarî bernameyê de hûn karin bikin. Gitine bin em ê berdewam bikin. Baş e. Pirsa me ya sisiya ya dirêzê de. Dibêje Çiyayê Kurmênc li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? A. Efrîn B. Kobanê C. Dêrîk D. Hesekê. Hîn me vebjêrik nexwendibû. Lê em ê vê carê derbas kin. Hêvîdar im ku careke din bi vî rengî nebe. Me gotî heta em çar vebjêrika bêjin paşî wînê masê heciz bikin. Rojda 30 sanî bi te re yî. Bersiva rast li gorî te kîjan e? Efrîn. Efrîn. Tu dibêje Çiyayê Kormênc li Efrîn e? Erê. Tu bersiva xwe piştrast e? Ez piştrast. Piştrast e. Rojda Rojda dibêje Çiyayê Kurmênc li Efrîna dagirkirî ye. Gelo bersiva wê rast e yan şaş? Bersiva te jî rast e Rojda. Her bijî te re. Bersiva te rast e. Çayê Kormêç xwe navdar e ku li Efrînê ye. Baş e pirsa me ya dirêzê de pirsa çara çi dibêje? Dibêje kîjan roj weke roja navnetewî ya mafê mirovan hatiye destnîşankirin? A. Pazdeh Kanûnê B. Yekê Kanûnê C dehê mijdarê D dehê kanûnê. Jîn niha dema te dest pê dike pirs ji te diyar e? Belê, dehê kanûnê ye. Dehê kanûnê. Ew dehê kanûnê bersiva pirsa dibêjî kîjan roj wek roja navnetewî ya mafê mirovan hatiye destnîşankirin. Tê dibêjî dehê Dehê kanûnê ji xwe nêzîk bû beriya çend roja bû. Derbas bû. Di nav van çend roja de jî helbet ji nav saziyên mafê mirova gelek daxuyanî hatin dayîn, gelek bang hatin kirin ji bo mafê mirovan dehê kanûnê. Ji xwe jîn dibêjî dehê kanûnê yê gelo bersiv rastî ya şaş e agahiya wê? Rast e. Di destpêka bernameyê de jîn got ez di gelek xebat gelek bernameya de derbas dibim helbet wê ev jî di ser wê derbas bû belkî beriya demeke kurt rast e bersiva te rast bû jîn her bijî ji te re. Niha jî pirsa di rêzê de pirsa pêncan dibêje kîjan gerestêrk weke gerestêrka sor tê zanîn. A. El-Muşterî B. Utarid C. Merîx D. Erd Dema te dest pê kir jî 30 sanî bi te re ne pirs ji te diyar e berî got tu bersivê bide dema te heyî 30 sanî bi te re ye. Gerestêrka Merîx e. Weke gerestêrka sor tê naskirin û bi erebî jî yanî me gelek lêkolîn jî ser kirine. El Kewkeb El Ehmer wilo jê dibêjin bi erebî. Gerestêrka Merîx. Gerestêrka Merîx. Jîn dibêje vebijêrka C Merîx weke gerestêrka sor di nava gerestêrkên cîhanê de tê naskirin. Gelo bersiv rast yan şaş? Jîn ji agahiya xwe piştrast bû bersiv rast. Her bijî Jîn. Çawa derbas dibe li gor we? Baş e lê dîsê jî heyecan heye yanî. Heyecan heye. Heyecan heye. Hêdî hêdî em ê têkevin di nava ecwayên programê de. Heta niha jî hinek yanî edalet heye. Hîn jî destpêka bernameyê ye. Yanî wan hesî jî zîrek in. Bersivê şaş jî heta niha we nedane. Li gorî we em bi vê rengî berdewam bikin wê baş be? Baş e. Pirsa me ya şeşa dibêje. Di kîjan salê de Partiya Karkerên Kurdistan hatiye avakirin? Vebjêrka A dibêje 1978, B 1970, C 1984, D 1993. Ahmed, Sî sanî te re ye, Partiya Karkerê Kurdistan pkk di kîja salê de hatiye avakirin? Zane 84 ji xwe em zanin pê şoreş dest pê bû. Berî wê hatiye avakirin. Heftê jî nav 93 ji xwe wî çayî çîk bû 78. 78. Ahmed dibêje, Partiya Karkerên Kurdistan pkk di sala 1978 an de hatiye avakirin. Gelo bersiva Ahmed rast e yan şaş e? Sedî sed e. Kesî govê dîrokê nas nekî xwe gerek tune be kes. Bersiva Ahmed rast e her bijî Ahmed. Ahmed têbînî têbînîk ji bo te heye. Deste gerek bi vî rengî li ser masê be Ahmed. Çend car bala didim te, te dest xwe nêzîkî zingil dike. Mafê hevalê xwe yê jin nexwe. Yan jî em ê puanê te em ê kêm bikin. Baş. Baş bilom. Erê. Niha jî pirsa hefta û dibêje çi? Pirsa me hefta di derbarê lîstikekê de ye kî di lîstikan de zîrek? Dibêje lîstika kî ne ew ê ku lîstika şetrencê afirandiye. Lîstika şetrencê afirandiye kî ye? Ferensî an jî Roman yan jî Çînî yan jî Hindistanî. Rojda 30 sanî te re ye. Te destpêkê lîstika şetrencê tu zanî bê çi ye? Tu zanî bilîze yan na? Na. Na. Te meraq nekiriye carekê tu bilîze? Na. Nifam ser tune ye. Hilf ser tune ye. Lê tu zanî bê çi lîstik e? Kê ew lîstik afirandî li gor te? Ez bêjim eyn Farsî. Faris. Pirsa te dawî? Faris. Faris. Roja dibêje Faris gelo rast yan şaş e lê bersiva te şaş e. Berê ku em bersivê bidin kej we nas dike bê kê afirandiye ew pirs. Dibêjim Çîn bû. Çîn? Gor nêrînam Çîn e. Çîn e. Bersiva rast gelo çi ye? Bersiva rast Hindistan. Hindistana ev lîstik afirandiye. Tişt nabe. Niha jî hûn meraq nakin bê we her yek çend puan bi dest xistiye. 600 400 200. Navereke biçûk Ehmed ji xwe hejmart jî. Navereke biçûk û mê vegerin li bernameya xwe. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Belê bînerê bernameya Şanûzan piştî navberê niha jî em nas bikin her pêşbazekî bê çend puan bi dest xistine. Pêşwazên wan puanên wan Jîn 400 puanê te hey. Ahmed 600 e. Rojda jî 200 e. Niha pêşbazî di navbera we de bi vî rengî derbas dibe. Lê hîna dem heye hûn jî dikarin xwe zîrek bikin. Hûn jî leza xwe bikin ku hûn karibin pêşbaziyê bi Ehmed re bikin. Baş e em berdewam bikin. Qonaxa duyemîn ji bernameya me dest pê dike ji xwe ku her diçe jî pirsê me hinek hinekî zehmetir dibin. Hûn ê jî xwe li gorî wê eyar bikin. Lê ecele nekin. Di lêdana cerez de heta ku ez çar vebjêrka bixwînim him jî baş bihizirin 30 sanî bi wer heye. Pirsa me ya di rêzê de dibêje kîjan lawir ê ku çenga wî ya herî bihêz e? A. Timsah B. Gur C. Şêr D. Sehmasî. 30 saniye de dest pê kir Ahmed. Ha bes mir piçkî. Dibêje lawirê ku êgo gezkirina wî yan jî çena wî ya herî bihêz e kîjan lawir e? Li cem me çû çi heye? Timsah heye, gur heye, şêr heye, seh masî heye. Seh masî çi ye? Semek el qurş şêr dibêjin. Ha leqaba timsah Bersiva te? Semek el qirş e. Seh masî. Seh masî. Ehmed dibêje de seh masî bersiva a rast e. Gelo şaş yan rast e? Bersiva te ne rast e? Keş we zanê bersiva rast çi? Adet lesed na. Timsah ne? Bersiva rast? Timsah. Rast e timsah e Ahmed. Baş e. Tişt nabe Ahmed. Em bernameyê xwe berdewam bikin. Pirsa me ya dirêzê de di derbarî diyanetê de ye. Xwe baş jêr amade bikin. Pirsa me dibêje kîjan pirtûk daket ser pêxember Dawud. A. Encîl B. Tewrat C. Quran D. Zebûr. Encîl ser Nebî Îsa ye. Tewrat ser bisekin ecele nek niha sî saniye te dest pê kir. Tamam. Encîl li ser Nebî Îsa bû, Tewrat ser Nebî Mûsa bû, Quran ser pêxemberê Misilmana Muhammed aleyhissalatu vesselam bû, Zebûr ser Nebîna Dawud bû. Nebîna Dawud. Dawud. Tu ji bersiva xwe 100% piştrast e. Baş e. Ehmed dibêje pirtûka ku daketiye ser pêxemberê Xwedê Dawud Navê wê Zebûr. Zebûr e. Ji xwe Ehmed pirtûkê dijî bi nav kirin bê daketine ser kîjan pêxemberî lewma jî bersiva Ehmed bersiveke rast. Rast. Ehmed baş agahî wî derbarê olê de hebûn. Xuyayê kesekî oldar e. Baş e. Ehmed lê dîsa jî ez dibêjim ecele nek da ku tu mafê hevalê xwe yê jin nexwe. Tamam. Ev tîbîniya dawî ji te re cara bê me ponê te li wa par bikin. Baş e? Baş e. Pirsa me ya daha dibêje di kîjan werzî de şev û roj dibin wek hev. Baş. A. Çile B. Havîn C. Buhar D. Payîz. Jîn 30 sanî bi te re ye dema te dest pê kir şev û roj kengî dibin wek hev di kîjan werzî de ye? Çile ji xwe şev û roj gelekî ji yanî ferqan çile û havînî gelekî heye. Ez navbera buharî û payîzî hinekî ew im. Baş bi hizir dema te heye. Çile te dûr kir. Havîn jî min dûr kir. Havîn jî te dûr kir. Ma payîz û buhar. Payîz. Payîz. Bersiva te dawî? Bersiva dawî. Bersiva payîz dibêje payîz jîn lê bersiva wê gelo rast yan şaş e? Buhar. Buhar e jîn. Te 200 pound ji dest xwe bir. Baş e. Cara bî inşallah. Bersiva te şaş e, bersiva rast buhar e. Ji xwe di tenê rojekê ez bêjim dibe şev û roj dibin wek hev paşî ca roj hêdî hêdî dirêj dibin. Xem nake tişt nabe niha jî pirsek me din dibêje pirsa yazda ya dirêjê de dibêje kîjan kîjan pêşesazî weke kevintirîn Pêşesazî tê hesibandin. Yanî pêşesazî anku sînae. Eqdem sînae. Ji bo ku hûn baş li ber kevin. Pêşesaziya tevin yan jî fexar yan jî çandinî yan jî meden. Rojda 30 sanî te re ye dema te dest pê kir. Te baş pirs fêm kir? Ez bêjim çandinî ye. Çandinî ye? Erê. Ecele nek Rojda. Kevintirîn pêşesazî ku weke kevintirîn pêşesazî tê hesibandin. Kevintirîn pêşesazî. Tevin, anku nesîc, fexar, çandinî yan jî meden. Ez bêjim çandinî ye. Ji ber ku ji darê çandiniyê tevin ma û tevin çêdikirin piştre kirin maden tiştê wilo. Ez bêjim çandinî. Çandinî. Bersiva te dawî çandinî ye. Erê. Ê bes mero dikare em bersiva rast nas bikin destpêkê rast yan şaş e. Bersiva te şaş e. Bersiva rast tu nas dikin çi ne herdu? Maden bû. Li gor min Na ne maden. Fexar. Fexar bû. Bersiva rast? Fexar. Fexar e. Ber ku fexar ji heriyê çêdikirin. Wek kevintirîn sînaet yan jî pêşesazî hate hespandin ya jî hate çêkirin ku pê kirin ew fexar jêr dihate gotin. Jîn û Rojda puanê xwe bi dest nexistin di van herdu pirsan de, di pirsên bersivên şaş dan. Baş e gelo zehmetiya pirsa çêbûye? Ti pirsên we hene? Na. Baş diçe? Baş diçe lê hin alî hene mesela mirov tê de serkeftî hin alî hene ji xwe re dikar ku hin agahiya bi dest bixe. Baş. Yani hûn hin hatine pêşbaziyê hin jî hatine hin zanyariyên xwe zêde bikin. Baş e. Niha jî pirsa me dibêje, pirsa dirêzê di bera bê. Dibêje, Fermendarê Kurd ê ku li dijî Împeratoriya Osmanî şer kir kî bû? A. Bedirxan Beg B. Ehmed Berzanî C. Şêx Ebdullah D. Mihemed Kor. Rojda Sîsanî te re dema te dest pê kir. Fermendarê Kurd ê ku li dijî Împeratoriya Osmaniya şer kir kî bû? Bedirxan Beg. Bedirxan Beg. Dem bi te re heye? Sîsanî bi te re ye? Fermandarê Kurd yê ku li dijî Împeratoriya Osmaniya şer kir, Rojda dibêje Bedirxan Beg. Gelo bersiva wê rast yan şaş e? Bersiva te rast. Her bijî Rojda. Rojda kêfxweş bû. Ew jî hêdî hêdî dikeve cewê bernameyê de û Ewa xwe davêje. Bersiva te rast e Rojda her bijî. Ji te re agahî ba te hebû yan jî te hema li gorî şens Na wala ev pirs pirtûka dîrok di mir derbas bûye refê niha heya ana di balan de yî. Baş. Agahiya te nexwe mejiyê te baş hîna fikra te li ser heyî. Niha jî pirseke di derbarî xebatê hevala me Jîn de ye. Dibêje pirsa me çi? Dibêje damezrînerê rojnameya Kurdistan, yekemîn rojnameya kurdî kî bû? A. Şerîf Başa B. Miqdad Midhet Bedirxan C. Celadet Bedirxan D. Sureya Bedirxan. Lê mixabin te zora Ehmed nebir got tu bersivê bide. Bersivê ned lê te zanîbû bersiva rast çi ye? Baş e. Ehmed 30 sanî bi te re ye. Celadet Bedirxan e. Celadet? Bedirxan e. Tirbayê Şamê Heyl Ekrad. Bedirxan e. Taxa Kurda. Baş e. 30 sanî bi te re ye. Bêjim Misrê dest pê kir. Li Misrê dest pê kir. Tu dibêje Celadet Bedirxan e. Heya alfabeta Kurdî jî karî ye. Baş e. Bersiva wî gelo rast e yan şaş Ehmed dibêje damezrênê rojnameya Kurdistan yekemîn rojnameya Kurdî Celadet Bedirxan rast e yan şaş e? Celadet Bedirxan. Hevalê me dibêjin bersiva te şaş e. Çawa? Bersiva rast? Miqdad Midhet Bedirxan e. Rast e? Ehmed şaş bersiv da. Bes rola Celadet Bedirxan tê de hebû. Tê de hebû ji bo wilo hinkî hat xapandin. Tîpê Latînî Latînî bû lê ev ya dibêje damezrînerê rojnameya Kurdistan yekemîn rojnameya Kurd. Midhet Miqdad Midhet Bedirxan bû. Ti ji nav Ehmed ji bo ku edalet çêbibe wan herkê bersivek şaş da ti jî a şaş baş te da. Baş e. Ne ku puanê te zêdî hevalê te nere ne êdî êdî. Baş e. Niha jî pirsa di rêzê de dibêje kîjan nexweşî weke kujerê bêdeng tê naskirin. Kujerê bêdeng. Nexweşiya şekir, nexweşiya kêmxwînî, nexweşiya zekemê, nexweşiya tansiyona xwînê an ku dext dem. Jîn. Biborîn heger min zû lê da. Yanî hinekî bilez bû lê tişt nabe me derbas kin vê carê ji te re. Dema te dest pê kir jîn, nexweşiya ku weke dibêjin el qatil samit, kujerê bêdeng kîjan li gorî te? Baş bihizir. Seretanê dem. Tansiyona xwînê an ku dext dem. Ji bo ku ê ku nizanibe wateya wê çi ye, tansiyona xwînê an ku dext e dem. An jî biborî. Dibe ez biguherim. Nexweşiya şekir ez a dawî bidim. A dawî dibêje jîn dema te heyî. Bera nexweşiya şekir. Nexweşiya şekir? Jîn dibêje nexweşiya şekir weke kujerê bêdeng tê naskirin. Bersiva wê mixabin şaş. Bersiva rast Bira bê ser ekranê bersiva rast. Taxt dem. Taxt dem. Bersiva destpêkê. Tê çima tu dilî bû? Bersiva te rast bû destpêkê. Şekir jî hinek Şekir jî bandora xwe li ser laş heye. Ama ne bêdeng e. Yanî hinek jî hene laşê wan birîn dibe, hew rehet dibe, hinek hene dest wan tê jêkirin. Yanî yek zane ino nexweşî pêr heye. Ama dext dem belkî xwediyê wê yan jî kesê ku pê dûrî me kişabe inşallah. Eradê wê gelekî li me ro dernakevin û kes ji xwe re nake xem jî. Lewma jî dext dem an ku tansiyona xwînê weke nexweşiya kujerê bêdeng tê naskirin. Em dîsa jî navberek piçûk bistînin û puanê we jî em ê bînin ser ekranê piştî navbereke kurt. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Belê bênerên bernameya Şanûzan, pêşbazên Delal. Niha jî em nas bikin bê ka pêşbazî çawa birêve diçe. Ka herkê û çend puan dest xistine. Niha jî roj da 400 puanê wê, jin jî 400 e lê Ehmed 800 e. Niha belkî hûn dibêjin Ehmed êdî da li pêşiya me. Hîn qonaxek li pêşiya me maye, du qonax derbas bûne. Dibe ku ana Ehmed di pirsê xwe mayî de hemî şaş bin. Hûn herkê tenê du bersiva bidin, êdî wî dibe puanê we Heman heman wek hev. Baş e. Bername çawa birêve diçe? Baş. Baş. Hûn bêtir neketine ew ê bernameyê de. Coşa we bêtir nebûye. Hûn dixwazin qonaxa me yê sêyemîn bê me çi pirs hazir kirine? Hûn hazir in? Em jî amade ne. Belê temaşevanên me. Pirsa me ya di rêzê de qonaxa suyemîn pirsa me dibêje ya yekemîn dibêje kîjan herêm navenda şoreşa Simko Şikakî bû? A. Hekarî B. Amed C. Ormiye D. Mihabad Baş e. 30 sanî bi te re ye Rojda. Ecele nek. Navenda şoreşa Simko Şikakî. Eh, Simko Şikakî dibêje navenda şoreşa wî kîjan bajar bû? Kîjan herêm navenda şoreşa Simko Şikakî bû? Hekarî, Amed, Ormiye, Mahabad. Em ez dibêjim Hekarî. Pirsa dawî, bersiva dawî? Bersiva dawî. Bersiva dawî dibêje Hekarî. Rojda gelo rast yan şaş e? Şaş. Jîn Ehmed we zanîbû bersiva rast çi ye? Xwedê ne Amedê, neqeba Mahabat û Urmiyê çi bû? Ti Jîn? Bêjim Mahabat. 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 Ka bersiva rast em bînin ser ekranê bê bira zaniyerek zaniyariyeke nû pêşbazên me xwe zêde bikin. Rojhilat bû bilê em nizanin kuja bajarê rastî. Ber Mahabat Qadî bû. Qadî Muhammed li Mahabadê bû rast. Bersiva rast wê demê li Ormiyê ye. Baş e. Hîn careke din heza û ferwa gotê gotin îşter dibêjim. Tişt nabe lê hîn jî pirsê me li pêşiya me hene. Pirsa be ya dirêzê de dibêje. Dibêje kîjan tewrên civakî ya herî mezin e di cîhanê de. Menasa yanî. A. Facebook B. YouTube C. Twitter D. Instagram Ahmet dema te dest pê kir menasa yan jî tewrê ku herî mezin di cîhanê di cîhanê hemî de. Niha Twitter ne li cem her kesî heye. Instagram jî çêke Facebook jî ez dibêjim YouTube. YouTube? Ha YouTube her telefonî tê her çêkî tê ew minteşir alemî ye yani. Baş. Ahmet dibêje tewra herî mezin ku di nava civakê de belav bûye yan jî li cîhanê dibêje YouTube. Bersiva te Ahmet rast yan şaş e? Û dibêjim rast e ji ber gora agahiyê min tu YouTube. Şaş na? YouTube. Şaş e. Ma YouTube ne Bersiva rast ew e Facebook e. Facebook menesa herî ku mezin e di cîhanê de Ahmet. Baş. Heya astekê tê bikaranîn. Twitter heta astekê tê bikaranîn lê menesa herî mezin Facebook. Hema ew her siyas bêjin belkî Facebooka we heye. Yanî kes tune Facebookê bi kar nayne. Ke YouTube jî dihesibî çi. Ber minteşir alemiyen. Her telefon jî tê. Ema her kes bi kar nayne. Ehdas û exbar ne zêde lê. Yanî got behs neke da nakim bes ema Facebook ji ber xwe ve cende derdikeve. Ew ne li ser wê dibêjin ema dê mezintirîn yanî kesê ku di dinyayê de belav bûye bêtir di cîhanê de Pirsiva rast jê re Facebook e Ahmed. Baş e? Tamam. Niha jî pirsa me ya di rêzê de ew jî di derbarî şoreşa pêşesaziyê de ye. Dibêje şoreşa pêşesaziyê li kwî de dest pê kir? Ethewra sînaiye. Baş e. Dibêje li Ferensa yan jî li Hindê yan jî li Brîtanya yan jî li Rûsya. Ahmed hêdî hêdî tê zingil bişkîne ji ber ku hîn jî heleqê pêş de ji me lazim in Ahmed. Ethewra sînaiye. Dema te dest pê kir? Dest pê kir. Hind na, Rûsya jî na, Ferensa na, thewra sînaiye ji Îngiltera dest pê bû, Brîtanya ewel li alet iktişaf kir û yanî dikaribê şoreş thewra sînaiye piştî iktişaf li muherrik li alî ew muherrik li buxarî li Brîtanya bû. Brîtanya pê dû dest pê kir û da cîhanê Baş. Yanî tu dibêjî bersiva rast. Îngiltera ji Brîtanyayê. Îngiltera Brîtanyayê. Baş e Ahmed. Ahmed dibêje şoreşa pêşesaziyê dibêje li Brîtanyayê dest pê kir. Bersiva wî jî rast. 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 Ahmed bersiva te rast e. Lê ez dîsa jî te dibêjim hêdî hêdî li ser maseyên me û tableyên me goyîn carek din pêdeviyê me pê hene. Belkî te carek wiha û pêdeviya te pê hebe. Baş e Ahmed. Jîn te zanîbû bersiv çi ye? Ber ku te jî meraq dikir tu bersiv bide. Lê Ahmed hinekî leza wî ecele ye. Dixwaze pêşbazê herî. Zaten wexta wan lê xistê min nema lê zanîn bi wan dest xistî Brîtanya. Baş e. Na jî pirsa be ya di rêzê de ti bersivên we hene Jîn Ehmed Rojda? Na. Tune ne bersivê we. Dibêje kîjan dar weke dara sembola aştiyê tê naskirin? Kîjan dar weke dara sembola aştiyê tê naskirin? Dibêje dara hinara yan jî dara mirada yan jî dara xurma yan jî dara zeytûna. Jîn dema te dest pê kir dara ku e rojda bibore jîn. Sembola aştiyê. Sembola aştiyê remz selam ku tu nizani bi kurdiya te helbet xurt e ku tu wergerê de kar dike. Dara ku weke dara sembola aştiyê tê naskirin. Baş bihizir dem bi ter heyî. Erê. Hinar yan jî dara mirada yan jî zeytûn yan jî dara xurma. Sembola aştiyê. A zeytûn. Dara zeytûn. Pirsa Rojda dibêje bersiva min dara zeytûna yî. Rast yan şaş e. Ahmed jêr tomar kir berî ku em nas bikin. Bersiv rast e. Bersiva te rast e Rojda. Dara zeytûna ew şaxkê wê. Şaxê dara zeytûna weke sembola aştiyê tê naskirin. Pirseke bê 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 puan kîjan bajarê me ku bi zeytûna navdar e? Efrîn. Efrîn gula Rojava. Rast e Efrîn gula Rojava wek ku Ahmed got bi zeytûnên xwe navdar e. Baş e em bernameyê xwe bi vî awayî jî berdewam bikin. Baş bi rê ve diçe. Belkî li gorî jîn û rojda baş bi rê ve naçe ji ber ku puanê wan herî kêm in. Na baş e serkeftina hevalê me me yî. Baş e. Hem jî pirsê ku hûn nizanibin jî bersiva wan û agahiyan, zanyariyan li gencîneya xwe zêde dikin. Niha jî pirsa me ya di rêzê de dibêje çend parzemîn li cîhanê hene? A çar, B neh, C heft, D pênc. Jîn, dema te dest pê kir? Qarat seba. Heft qarat dibêje hene. Pirsa me dibêje çend perzemîn di cîhanê de hene. Dibêje tu dibêje bersiva te C heft qare ne. Heft qare gelo rast e yan şaş e? Jîn dibêje heft in. Bersiva wê rast. Heft qara ne. Ya herî mezin jî Asyayê. Asyayê. Qara herî mezin. Şimaliyê, Amerîka Cunûbiyê, Astralyayê, Ewropayê yanî date bir. Baş e Ahmed te jî zanîbû bersiv ku heft e. Lê jîn vê carê zora te bir Ahmed. Ne li heqî. Te dixwest bersivê bidî. Baş e. Niha ku pêşbazî vê rengî berdewam dike Gewin di van her du pirsê mayî di zora Ehmed bibin hûn ê bigihêjînê. Baş e jîn û roj da. Ehmed tu jî derfetê piçkî bide hevalê xwe. Da ku pêşbazî germ bibe, hûn jî leza xwe bikin. Pirsa me ya di rêzê de dibêje Pileya germahiya normal ya laşê mirovan çi qeys e? A 37 pile, B 40 pile, C 38 pile, D 39 pile. Ahmed dema te dest pê kir kok bersiv bide ji xwe êdî paşbazî yanî hat xelas bû. Nego xelas dibe hîn pirsek me êdî jîn heye lê puanê wî yê herî bilind in. Pirsiv pirs diyar e ji te re. Erê herara tabiî cîsmê însan 37 derece miyawiyê. 37 yani. Derece. Bara teyb 37 pileyê dibêje. A normal û ji xwe 40 a herî zêdeyî yanî wextê korona morona çi bi haletek be û 40 û a normal ji xwe 37. Ha dema ku Pile êdî 37 dibin êdî Ca tê ser doktor tê îlaca xwe bike divê ji heratê ser san. Ka em ê nîqaş bikin paşê em bersivê nas bikin paşê em ê nîqaş bikin. Bersiva rast 37 pileya laşê mirovan ya normal e. Taybet ji bo zarokan ku pile zêdî 37 û 8 û 40 derket êdî wek îxtîlacî jî pêr çêdibe. Tu carî dibe. Lewma jî gerek mirov mudaxele bike ku pile zêdî 37 derket. Ji xwe ku Ehmed anî ziman gelek caran pileya Di nexweşiya korona de ev diyarde yan jî zahîre li mirovan derdiket. Baş e. Ger giwin amade bin pirsa xwe ya dawî em ê bixwînin. Pirsa me jî di derbarî çi de ye gelo? Pirsa me bera bê. Pirsa me dibêje kê radyo afirandiye? Kesê ku radyo afirandiye kî ye? A. Marconi B. Edison C. Einstein D. Pêl. Jîn, dema te dest pê kir kê radyo afirandiye? Ez navbera du vebijêrka ew mam Edison ji xwe ronahiyê bû, Einstein jî yê cazibiyê bû. Newton yê cazibiyê. Ha Einstein. Te di navbera kîjan û kîjan dû dilî maye? Marconi û Bell de ez. Marconi û kî? Û Bell. Li gor te kî? Gerek tu baş zanibe vê pirsivê. Marconi? Marconi? Jîn dibêje Marconi kesê ku radyo afirandiye rast e yan şaş? Rast e. Marconi ew kesê ku radyo afirandiye jîn. Bersiva te rast e lê em bi vî awayî pirsê me bi dawî bûn. Em gihiştin dawiya xeleka xwe. Navbereke biçûk em ê bistînin û em ê puanên we bînin ser ekranê. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Bînerên bernameya Şanûzan, pirsên me bi dawî bûn, em nas bikin bê ka kîjan pêşbaz bi ser ketiye, em puanên wan bînin ser ekranê. Roj da 600 puan bi dest xistiye ji ber ku sê bersivên rast dan. Ahmed jî 1200 puan bi dest xistiye û Jîn jî 800 puan bi dest xistiye. Li gorî we win ji vê pêşbaziyê razî bûn? Hê Ahmed fen nedikirin li gorî we. Kêm pêr hebû. Pêr hebûne. Rojda û Jîn çend caran zingil yan jî mase heciz dikirin lê bersivê wan şaş bûn. Ahmed bersivê wî belkî ê ku şaştî kêm tê derbas dibûn lê pêşbasiyeke germ di navbera we di birêve çû. Ji xwe got pirsên ku we nizanîbûn jî we ew zanyarî li xwe zêde kirin. Em spasiya we dikin ku we dema xwe ji me re veqetand û hûn bûn mêvanên bernameya Şan û Zan. Ehmed Kerem bik ev jî Kerem bik vê de ev kerta bernameyê te bi dest xist. Niha jî cih terzînxanê li ser e, enwanê wî li ser e, dikare serdana wî bike û cil û bergekî kurdî ji xwe diyariya me ya bernameyê bi sponseriya kompanya Arvion e. Ew jî tê pêşkêşkirin ji aliyê wê de dikare serdana terzînxanê bike û cil û bergekî kurdî got li gorî bejna xwe tefsîl bike. Spasiya te dikin. Kerem bik. Belê bînerê bernameya Şan û Zan li vir jî em ê xatirê xwe ji mêvanê xwe bixwazin kiloka bername bi çi rengî derbas bû gotina wa ya dawî çi ye em ji ba Jîn dest pê bikin. Jîn. Belê ji xwe em we spas dikin ji bo hevalê me jî pîroz be serkeftin em kêfxweş bûn rastî û bernameyê wilo bi rastî tiştekî nû yanî wekî Li Bakur Rojhilatê Sûriyê tiştekî wilo ji bo ciwanan were çêkirin yanî ne şert em bêjin ciwan tenê ciwan beşdar bin ê temen mezinî tijî hene. Yên ciwanên me mînak ji me biçûktir yên tijî hene. Weke derfetekê ji bo ciwana hem ji bo zanyarî û malûmat û agahiyên xwe zêde bikin û hem jî yanî çawa ji ser bêjim weke kêfxweşiyekê jî di nav gel de çêdike. Spas jîn. Gelek spas. Ahmet pîroz dikin. Sax be. Rastî ez spasiya Qenala Rojava TV dikim. Ez pir kêfxweş im. Ez dinerim mesela îro Rojavayê Kurdistanê yekem beramec tiştekî wilo xewn bû ji me re berê. Îro ro yanî pir kêfxweş im. Ji ber serkeftinek wilo ev xwe dinerim serkeftineke dema dinerim gi bernameyê Kurdî, musabeqa Kurdî çêbibe Rojavayê Kurdistan ez pir spasî dikim yanî pir kêfxweş im. Saeta te xweş Ahmet. Spas dikim. Roj da. Di serî de em pîrozbahî hevalê xwe dikin ji ber ku ew bi ser ket bernameyê de û ya duyem jî em spasiya hemû karmendên kanala Rojava TV dikin yek bi yek û spas ji bo ser vî bernameyê xweş. Bi rastî di vê bernameyê de îro gava ez hazir bûm min gelek zanyarî wergirtin yanî ez ê gelek îstîfadê jê bikim. Gelek spas ji bo we her sê jî bi rastî sê ciwanên Kurd ku tije Hêvî, tije agahî bûn mêvanên xeleka me, em spasiya we dikin. Gelek spas. Belê bînerên bernameya Şanûzan careke din em dubare dikin ku ev bername bi sponseriya kompanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketinên herêmî kar û xebatê xwe li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike. Ev bername bi sponseriya wa tên amadekirin bînerên bernameya Şanûzan. Heta heftiyeke din bi sê ciwan bi sê pêşbazên nû bi pirsin nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.